Bi rastî yanî me ji 16 Hezîranê ve qonaxa yekem ji van mufawedata me bi dawî anî, ew jî ku me nerîna siyasî cîbicî kir. Paşê me fetrakê yanî ev heye şuxulê qonaxa 15 rojekî me dest bi qonaxa didwa kirî ji van mufawedata. Hûn dizanin yanî bingeha mufawedata bingeha wê îtîfaqa Duhokê me ser vî esasî hev kirî. û Duhok ji hêla siyasî sê beşê wê hene. Yek jî avakirina merceyek siyasî, yek jî em ê mîlefê îdarî de, a dijî mîlefê emnî û leşkerî de. Aniha destpêka van mîlefata me bi mîlefê ku avakirina merceyekê bi ji vê îtîfaq kir. Ev tê guftûgûkirin. A siyasî yanî heta aniha me bela nekirî ji ber çi mîlefatê em bigihênê em belav nakin. Ji ber em dibêjin divê îtîfaqa me îtîfaqek şamil bi hemû mîlefata de. Îtîfaq nayê tewqî'kirin, nayê cîbicîkirin eger ku mîlefat giş li ser cîbicî neyê kirin. Aniha me mîlefê siyasî cîbicî kiriye lê ne ji neşirê re ye. Ev jî me tu tewqî li ser nekirine. Vaya yek ji mîlefatê încaz bûyî, yek ji kaxetê îtîfaqê heta kaxetê jî cîbicî bin. Berî îtîfaq tewqî bibe divê hinek tefsîlatê vana em li ser îtîfaq bikin. Merceî du meselê wê muhim hen. Yek ji tarîfa wê ev merceî çi ye? A didwa mehamê vê merceiyê çi ne? Yanî heta merceî heyat qiyadî ve dikaribe serpereştî û qiyada vê îtîfaqê bike ku çawa cîbicî bike, divê zelal be ev merceî tarîfa wê na çi ye? A didwa mehamê vê merceiyê çi ne? Em aniha di wê van her du xala de em dixebitin. Yanî ême helwesta me wek Encûmena Niştimanî Kurdî û me gotî jî ev helwesta xwe ji ê serpirstiya van mufawedata dikin, ji hevalê dir jî me gotiye. Yanî dirêjkirina van mufawedata xidmetê nake. Çiqas dirêj bibe wê bêtir nakokî derkevin, wê bêtir dem li me derbas be. Hûn dizanin rojane texeyûratin ecele çêdibin di mentiqê de texeyûratên siyasî çêdibin ê teksîrê li qediya me dike li Sûriye û giştî dike. Em dixwazin yanî ev berdewam nebin heta heta wextekî mueyen jê hebe em jê xilas bin, em çiqas ecele tê bikin û em yan ne ecele em karê xwe bêtir bişidînin ge em bi dawî bînin wê baştir be ev helwesta me yê derbarê bilezkirin fewdan. Lê bi panayî ez ji te re bêjim mesela mîlefê siyasî sê xalê esasî tê tene. Yek jê nerîna me ji musteqbelê Sûriya re û em çawa li Sûriya dinerin û emeliya siyasî ge ana cîbicî dibe, emeliya siyasî a ku di bin riayeta dewlî de dibe. Nerîna me wek Kurd wê tê diçibe, ev haya me cîbicî kir. A di dwa em ê çawa mafê Kurdî di destûra Sûrî de cîbicî bikin û em çi li Sûriya dixwazin. A sisiya têkiliyê me bi muarada Sûrî re, têkiliyê me bi dewletên ê ku tesîra wan di rewşa Sûrî de heye wê têkiliyê me çi bin. Yanî di van her sî beşa de me ev kiriye wek mewqifê me, helwesta me wê derbarê van mesela de wê çi be, bi panayî evaya me li hev kir.